Di çarçoveya çalakirin û aktivkirina rola rewşenbîran di pêvajoyên heyî de û li ser vexwendina rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê semînareke siyasî ji cîgerê hevserokatiya rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd hate eldarxistin. Tê de hejmarek ji rewşenbîrên Kurd hazir bûn. Me xwest em wekî rewşenbîrek ku li Rojava dimînin bi taybet saziyên rewşenbîra sê yekîtiyên ku li vê de û her wiha jî rewşenbîrê serbixwe wekî ronakbîr derbirînên wan ji rewşa nihara em karibin çawa vê krîzê derbas bikin vê alûzî em tê de derbas bikin em ê li hevdû godar bikin ji ber ku pêla bi ser me de kesî bêpar nahêle wê me teva rake pîlangeriyeke navdewletî heye ya herêmî heye ji aliyê rejimê de heye ji aliyê dewleta dagirkera Tirkiye ve heye ji aliyê Îranê ve heye û her wiha dewletê xwedibînîgera tor hem jê koalîsyon hem jê Rûsya. Me xwest nehêrinê ava ronekbîran ku em li hevdû bicivin û nîqaşekî bi hevdû re bikin. Di semînarê de Bedran Çiya Kurd bal kişand de li ser sên xalên sereke. Yekem lotkeya sêqolî ya Tehranê û metirsiya wê li ser rêveberiya Xweser. Duyem danûstendin bi hikûmeta Şamê re. û ev yek red kir û anî ziman got tenê ev hevrêzîk leşgerî ye û te kes kir li ser hazirtiya rêveberiya Xweser ji diyalogê re. Xala Siyem û Dawî têkiliyên Kurdî û yên rêveberiya Xweser bi Başûrê Kurdistanê re. أو اتفاق شيء لسان أساسي فلسطين تايلاندية هل أريد هل بقضية دنيا وكسر كل نظر بيجلس Topbarankirin û gefên artêşa dewleta Tirkiyeyê bû dest bi êrişeke din bike li ser herêmên rêveberiya Xweser ji wan metirsiyên herî mezînin li pêşiya pêşeroja rêveberiya Xweser e. Dara berekat Kurd Satî News Qamişlo.